Ev hersî keçên Azad Ebdilkerîm Osman in li gel bav û diya wî. Heft sal in ew li benda vegera Azad in ku di 12 Cotmeha 2019 de li ser riya Enfor sê roj piştî ku artêşa Tirkiye û komên çekdar ên Sûriyê êrîşî Serê Kaniyê kirin, li gel hevalê xwe Mihemed Ela Îbrahîm hate girtin. Zarokên me derman bar bû berê xwe dan mişfa Serê Kaniyê. Di saet heftê sibehê de ser sefha Xabûr min dît ku ketine destê Hatim Ebû Şeqra de. Hatim Ebû Şeqra sûretê xwe bar girtî, vayî sûretê yûna barê yî her du di destê wî na de ne. Piştî wê na bi du meha ca Azad û ca Ela her du çûn wê dekê di hepsa emniyê de bûn. Derfet nedan wa ku wê cara dua wa bibînin. Bes tiştê ku yanî ispatatê ku kirin çekê wayî kevn Dan me, me çekê nih dan wana, ew çekana ew ê kem jî bi xwe re anîn malê. Piştî heft salan ku çarenûsa Azad û Mihemed Ela ne diyar bû, di Adara borî de agahî gihîşt malbatên wan ku ew hîn jî di girtîgeha ewlehiyê ya li bajarokê Silûgê li herêma Girê Spî girtî ne. Ev tebadil esra çêbû. Du kes ji hepsê derketin, ji hepsa emniyê. Ji mentiqa Şedadê bi Merşda Xirîn got, Xalo pir silavê Azad û Ela ser we hene û Hatim Ebû Şeqra di roja berî eydê bi du roja di limêja eşa a terawîha de ser limêjê de bûn her du limêjê xwe dikirin hatin ew birin. Îro Hatim Ebû Şeqra yanî dabitik ji dabitê Ehmed Şer'e. Heta niha ka rewşa zarokê me diyar nekirî û Ehmed Şer'e dema ku dihat ser hikim Yanî beyana xwe de got zê hepsa spî bikim. Ê ka ew hepsana kanî spîkirina wan a? Ka zarokê me, mesîrê zarokê me heta kengî ye? Li gorî rapora Komîsyona Navnetewî ya Kesên Winda di sala 2025 an de, hejmara kesên winda li Sûriyê gihîştiye nêzîkî 300 hezarî. Li ber Ofîsa Netewên Yekbûyî li bajarê Qamişlo jî, Hejmarek ji malbat û çalakvanan li ser daxwaza Platforma Malbatên Windayan seknek bi mûman li dar xistin û daxwaz kirin ku çarenûsa windayan were eşkerekirin. Îro ev sekna hanê ji bo ku ev dozaya wendahiyan em dîsa vejînin, em nehêlin were jibîrkirin. Li seranserî Sûrî gelek bûyer çêdibin dihêlin tiştin weke mafê wendahiya wenda bibin di nav bûyera de. Pêşeroja Sûrî û aşîtî ji bo Sûrî û dadmendî ji bo Sûrî nabe bê ku ev dosya han çareser bibe, bê ku lê bisekinin û dadmendî ji bo wa û malbatê wa û aştiya Sûrî nabe bê çarenivîsa wendahiyan. Bi çavên tijî hêsir û dilê şewitî, bavê Azad behsa keçên kurê xwe dike ku navê ya herî biçûk Minewwer e û Azad navê wê li ser navê diya xwe destnîşan kiribû, lê ji dema jîdayikbûna wê, wê bavê xwe nedîtiye. Diçin hecê, dibê em diçin hecê. Da îro dibêjin tu tu limêj dikê tu limêj nakî. Ê ew limêjaya wextê gava tu însankî zilmin û edwanin serê heft sala tu sê zaroka ji bavê wan mehrûm dikê. Ma ne bes e qey. Di sala 2025 an de Komîteya Navnetewî ya Xaça Sor banga hewldanên domdar û hevgirtî kir ji bo çareserkirina pirsgirêka kesên winda li Sûriyê. Çiqas rêxistinên mirovî û yên mafên mirovan dengê xwe bilind dikin û daxwaza çareserkirina doza kesên winda dikin, Minewwer û her du xweşkên wê li ber deriyê mala xwe bêdeng radiwestin û hêvî dikin ku nêzîk bavê wan dîsa li vî derî xe û li wan vegere. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.